لو کو دلیم وەک بەرفا گاز و نەواڵە حەز کردنا من و خۆ نەبێژە لە گوێم پیر و کاڵە نەزەرا چاوە گەلێک خەراب و نەڕندە ڕۆژە تەنگ ji me ro direvin hemiyê dost û hevalە lê delalê rojek ez çûm Îranê serdeştê ji wir min berê xwe de berda welatê farqînê gundê deştê li binya mala min dît tu gelek xemgînî çi bikim fesada neiştin ez rûnêm li bate li teniştê Elola lavko tu çûyî welatê xerîbiyê ez bir dimînim Gelo kê xêrxwazê xêra heye ji te re hinek diyariya bişînim Çavê min xalî nave ji êstirkû nerindika Nizan ez evdalê xwedê kulû kesera dilê xwe bikê derînim Lê delalê min dîkevê gozel dixwîne li ser textê Xweda ez bextê temekingê biqedev zivistan û sebatê Ez werê mala bavê te bi dizîka te bibînim Te ji xwe re birevîne mê bikin kar û barê dawetê Elola lawko Belqîs bû evîndarê Süleymanê Ji bedewiya Yûsuf heş û eqil li Zileyxa nemanê Ma tu nizanî ez harûdîn û sewdayê te me lawko Wekî gulperiyê ku evîndar bû li ser zembîlfiroşê Sîlwanê Lê delalê Süleyman bi zimanê teyra dizanî Yûsuf gelek sebir kirox bû hakimê dewra wî zemanî Ez jî bi xem û xiyalê te dijîm bi van helbesta Zembîl firoş ed û soz û peyman bi xwedayê xwe re danî Lawko Ez ê ji dil gazî xweda kim teyrekî bo min bişîne Caran namaya ku ez dinivîsim bike nav devê xweşte rabîne Wexta nameya min te xwendî soz bide hêstira nebarîne Ez jî soz didim hemiyê mêra bavê min in dil ji te pêva nahevîne Lê delalê Wexta nameya tahatî destê min Min soz dabû qed negiriyan belê rabûn derd û kulê min Min destê xwe raberî xuda kirî pêra kire zarîn Xuda egel li vê dunyayê em negên hev li wê dunyayê bike nesîbê min Lawko ez dizanim evîna te wek evîna Ferhadê Kermanşanê Ferhad çiyayê bêstûn qul kirî ji bo xatirê şîrîna xuşka Xusro Perwîzê Îranê Belê dizanim heta niha tu aşiq negihîştin meqsed û miradanê Fesad nahêlin em bigên hev werin em dua bixwazin ji Yezdanê Lê delaliyê Ez jî Ferhad bêtir li ser te bievînim Ji siyabendê Silîvî bêtir harûdînim Belê qedera Xwedaya çi bikim tiştek ji destê min nayê Ez jî xem û xiyalê xwe bi van helbest û şêra dertînim Lawko delalo qebra Ferhad û Şîrîn li bavên Gor û tirba memê ala û zîna bota li rexevên Siyabendê Silîvî û xecê li serê sîpanên Lawko çiqa zû te ji hev dûr bin Di xewnê şeva de em daîn li bavên